Em wek Asayîşa Êzîdxanê em vê daxuyaniyê din ji bona tifaqiya ser serok ya navdewletî bû eynî rojê bû nehê codmehê bû dixwestin vê vê fikrê azad fikrê berxwedana gela yanî gelê bindest azad bikin dixwestin vî fikrî bigine tune lê çi bibe jî nikarin ji ber fikrê serok li her derê jî bela bûye her çar aliyê cîhanê jî bela bûye ev berxwedanî wê her hebe jî û her wisa li ser Şingalê jî. Ser Şingalê jî ew tifaqî pêk anîn li nehê codmehê. Yekî Şingalî jî tê de hadir nebû. Ji ber wê ti cara jî ev tifaqî nagiha encamê, nagiha hedefê, nagiha ew xwestekê wan dixwestin nagiha wê, nagiha encamekî jê dernaynin. Ew ew tifaqî jî yekî Şingalî tê de hadir nebû, xelkê Şingalê tê de hadir nebû. Ji ber wê jî em weka Asayîşa Êzîdxan xwestin xelkê me, miletê me dîsa jî weka sisê heşt el qetliamê re derbas bikin li nehê codmehê biryar ser girtin. Em wê ti carî jî em nahêlin ew bigiha hedefê, bigiha armancê careke dîtirê jî miletê me el koçberiyê re derbas bibe, el qetliamê re derbas bibe, el fermanê re derbas bibe. Em ê jê re bibin bersiv. Çi çi dibe jî bila bibe. Ti cara jî ew ê negiha armanc û hedefê xwe. Ew tifaqî wê negiha armanc û hedefê xwe. Lazim e jî rêveberiya xweser jî bête qebûlkirin. Yanî êdî tir Şingal ne Şingala berî 2014 ye. Şingal niha el bin fikrê Serok Apo de xwe perwerde kiriye, xwe rêxistin kiriye. Şingal gereka Şingal xwe bi xwe xwe bi rêve bibe. Biryarê xwe ew bide. Ne ji Bexdayê bên, ji Başûr bên yan ji Bakur bên. Henî biryarê Şingalê gereka ji ba xelkê Şingalê bin. Biryarê wan bi xwe bin. Ti cara jî wê nikaribin Xelkê Şingalê weka 2014 sisey ma heşt il fermana re derbas kin, il qetilama re derbas kin. Ti cara jî em rê nadine vê. Em il hadir in kî be jî bila ba em bibin bersiv jê re. Dibe çi çi biryar bin, çi ew ba pêdiviya li ser xelkê Şingalê têde hadir be ew bi xwe biryarê xwe bidin. Ew bi xwe xwe rêxistin bikin. Ti cara jî yek bila neyê nebêje ez ê Şingalê bi rê ve bim yan ez xweyê Şingalê me. Xelkê Şingalê li vir xweyê Şingalê ye. Ew xelkê zor û zehmetî dîtîn li fermana re derbas bûyîn ew xwediyê vê axê ne. Ew xwediyê wan biryaran e. Çawa jî biryara bigirin ew ê bigirin. Û çawa jî pêk bînin ew ê pêk bînin. Biryareka xelkê Şingalê tê de hadir nebe, ti cara jî wê wê nikaribin pêk bînin. Li ser xelkê Şingalê jî bila ti kes ne li Şingalê de be, ne ser axa Şingalê be, bila ti kes daxuyaniya yan jî biryara li ser xelkê Şingalê negire. Û nebêje wê giha armancek yan hedefekê. Çawa bibe jî ew nagiha armancê, nagiha hedefê. Ji ber lazim e bi îrada a xelkê Şingalê ba, a miletê Êzidî ba. A miletê di bindest ba. Yani niha li her çar parçe ê welat ev fikir bela bûye. Li her çar parçe dinyayê jî bela bûye. Êdî tir miletê di bindest wî wî xwe azad dikin, wî wî tekoşîn dikin, wî berxwedan dikin. Berxwedan jî jiyan e. Heta dilopa dawî jî em ê li ber xwe bidin. Em ê li ber xwe bisekinin êdî tir em zordestiyê û bindestiyê û yekî bê bê agehiya me biryara ser me bigire em ê nekin. Em ê vê nekin. Ti cara jî em ji wan însana re qebûl jî nakin. Em ji wan însana re jî dibêjin li hedê xwe bisekinin. Ti cara jî li ser xelkê Şingalê biryara ne.